Rusya zayıf dibe esad deheje, zinar Roni. Rusya'yı bir tevgere dağırkına Ukrayna'yı re bir deste xoya bira xoya kolan. Edi bu xoya zajin nikare bir hesani jive bire derkeve. Putin bi ve hevuldana dağırkeriye hatayın gelek stratejik girin. Beguman, naha encami van hatayan dici. Tevgere dağırkeriye hefte roj li pişt xoya heşt. Dema emil peşketinin hatta naha binerin, beguman jibo Rusya'yı da asta tekçun edene. Herkes li bende bu ku Rusya dinav hefte ekede Kiev'e bigre, Hukumeta Zelenski bu guharine u hukumeteke Ali Girey xoya bine serkar. Le usan ne bu, da hefteya yekemin de Rusya'ya da gelek aliyan da şerunda kir. Naha tene elin geleşkeri maye, ev jicbo Rusya'yı başına çe. Ve şeri bandora kemezdin li ser prestij u heza peydan kirine ya Rusya'yı kir. Di seri mütefiken uy de fikar çevun. Berovajı ve eki heviyen dijberen uy jizede bun. Hişmendi yapıştı sese cebeye Rusya cardın ve geriye kade. Gellek deri li peşiya Moskova'yı vedikir. Netav devletin qas beri xoş deyayı vedgarandın Rusya'yı. Ve eki hezek aburi siyasi ve diplomatik dide Rusya'yı. Le Putin hişmendiye de 20 salin daviye dava kiri li Ukrayna'yı terkan. Jinhape ve qasi tengijina veya li Ukrayna'yı kurbi be de deriyen hatı nevekirin bir lezbeyn girtin u ev yek de Rusya'yı behestir bike. Qasî rewşa Putin li Ukraynayê xirab dibe, ev yek bandora xwe li ser deverên dinyên Rusyayê lê heyî jî dike. Ji van deveran yek jî bêguman Sûriye ye. Rusyayê aboriyeke mezin li vir mezext û razemeniyên demdirêj yên mezin li vir kirin. Beşek giran ya siyaseta xwe ya rojhilata navîn, rojhilatê derya spî û Afrîqayê li vir saz kir. Li vê hefteya dawî di çapemeniya cihûyan de nûçeyên balkêş derketin. Di nûçeyan de angaç da vekişîna Rusya'yı ya ji Sûriye'yi hat nîqaş kirin. Ev angaç li ser hin daneyên şînber têrê xistin. Hin ji van daneyan bi guman bin jî rastiyên dixuyîn jî hene. Ev demeke çeteyên girêdayî Tirkiyeyê li Eniya Helebê êrîşan dikin û behsa operasyoneke li hemberî Helebê dikin. Wezîrê karên hundiriyê Tirkiyeyê Süleyman Soylu du rojberî niha bê sedem çû îdribê û bi çeteyan re dîmendan. Berê balafirên Rusya'yê tacîzeke biçûk a çeteyan de jî bombebaran dikir. Lêvan demên dawî li ger êrîşan jî bêbertek dimîne. Êrîşên Îsraîlê yên li ser hêzên Îranê yên li ser Sûriyeyê zêde bûn. Esad bi awayekî lez û bez çû serdana Îranê. Van pêşketina nîqaşên Rusya ji Sûriyeyê vedkêşê bixwarahanîn. Baş e, rastî çi ye? Rusya aboriyeke mezin li Sûriyeyê xerç kir. Razemeniyên mezin kirin û hesabên mezin li ser vira kirin. Ku ji vir vekişe, ev bi yer dê tenê bi vir sînor nemîne. Li hemû deverên Rusya lê dê hêzên din heman tiştî bixwazin. Ji bo wê vekişîna Rusya ji Sûriyeyê nepêkane. Lê rastiya vê jî heye, Rusya li Ukraynayê kete bîreke teng de. Planek wê ya derketinê jî tune ye. Ambargoyên li ser hatine ferz kirin aboriya wê felç kir. Qasî şer dirêj dibe, alewzî û pirsgirêkên hundirîn zêde dibin. Ku agirbestek çenevê, Putin neçare ku hêza xwe û bala xwe bide Ukraynayê. Ev yek jî tê wateya dê dosyayên ji derve îhmal bike. Bi tevahî pêkan nebe jî nikare wekî berê piştgirî bide. Wisa xuya ye ku rewş dê ber bi vê yekê ve biçe. Mijarên gelo Esad ji Îranê zêdetir piştgirî xwast û Îran dê bikarbe piştgiriya pêwîst bide jî girîng in. Esad ji rewşa heyî ditirse. Ku Rusya qes bibe yan jî li Ukraynayê têk biçe, de Sûriye cardin vegeri beri 2004'dan. Jibo ve bi ihtimalek mezin jî İran'ı zedetir piştgiri ve alikariye xoast. Başı, İran de zedetir alikari bide. Kuhebe be guman de bide. Le rastiyen İran'ı jilber çavane. Dinav qeyraneke siyasi ve aboriye de derfeten ve hatta ciheki hene. U jukhoye jî dest peka şerê Sûriye'ye hatta naha tiştaj desti te dike. Dvi ali de limitin xoye tijî kirine. Jixob İsrailê re di nav şerekî de ye û her roj darbeyan dixwe. Zêdetir piştgiriya Îranê tê wateya zêdetir êrîşên hewayî yên Îsraîlê. Diyare ku qasî li şerê li Ukraynayê dirêj bibe tê bandor di Sûriyeyê bike. Esad jî dê bi tirs û xol parsekitiya alîkariyê bike. Qasî pirsgirêka Sûriyeyê çareser nebe jî ev rewş dê bidome. Li Sûriyeyê di 4 salên dawiyê de derfetên çareserkirina pirsgirêkan derket bûn holê. Lê Esad û rejîma Baasê zêde baweriya xwe bi Rusyayê anîn û hemû derfetên çareseriyê red kirin. Hemû bangewaziyên rêveberiya xwe ser ji nedîtî ve hatin
و خواستن بگرن دیکتاتوریا بری ده هزار و یازدان. لیریا چارسریا پرسکریکا سوریه انجاق پریوبریا خوستر و گلن سوریه رپکانه. حتی اف پک نیجی ترسو خوفا اصاد ناقده. اف درفت هیچ به تمامی جهولی را نبیه. لالی دن جبو گل کرد جی پیواجوه که گل خطرناک دخویه. ایرشن داگر کریه ین ترکیه به تولیبون و پیشتگیریه پدکی بردوام دکن. پلان آوان یان سرشنگاله نهاواله حد ترخستن. لزاب و متین آجی داربه این گران دخون. احتمال های که ترکیه قاسی داربه آن بخوه. دیب هفکاریه پدک و مالباتا برزانی ایرشی رو جواب که. به وی آوائی ده هول بده پیشیا تکچون آخو بگره. لی درفت المازن جی لپیشیا کردان هنه. رژیم ترک به هر آوائی تک دیچه. که پیشتگیریه شره چکداری بکرن گل نرازی بون آخوال دیجی داگر کریا ترکیه و هفکاریا پدک نشان بده ده دریه نو لپیشیا گل کرد ببن. او دری ده هم لباکور درفت نو بینه هم روژه با پیشیا ناسینا ستاتیه بکه. هم لروژلات رین چارستریه پیش بخه هم جی پوزیسیونا گل کردیال هرما فدرال خورد بکه. جبوه تکوشینا ویدمه بدلا گلک تکوشینانه. بهیویا گل کرد زیده تر لبرخوا بده. و پلان تفکوژی گل کرد حتی چال بکه.